Ey lalê weylê. Weylê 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 weylê. La bra ya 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 ya. Her xêzeke di rûyê dayikan de çîrokek e. Guhdar û bînerên rûpela Dirbêsî FM, em li gel dayikekê hazir in, em mêvanê wê ne, ku tê naskirin bi israr û hezkirina xwe ji zarokê xwe re da ku wan mezin bike. Kam bi hev re wê nas bikin. Merheba ji te re Yadê. Wey ehla û sehla û ser çavê min belkî bi xêr. Çawa yî tu baş î? Hûn baş in hema em jî baş in. Belê Yadê ku tu baş bi em ê jî baş bin. Yadê destpêkê em te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Zekiya ye. Nav li dinê bi, navê te pir xweş e. Temenê te çi qas e yadê? Temenê yanî emrê min wela 75 ew nizanim. Yadê tu ji ku yî? Tu ji Dirbêsiyê yî? Na ji berê li Dirbêsiyê em li Xerezê bûn. Em zewicîm em hatin Dirbêsiyê. Tu li Xerezê bû tu zewicî tu hat Dirbêsiyê? Eywa. Belê yadê çend zarokê te hene? Çar sê lawik û keçikek e. Sê lawik û keçikek te hene. Xwedê wan ji te re bihêle. Belê yadê em dixwazin bêtir ser jiyana te nas bikin, jiyana te çawa derbas bû, zor û zehmetiyê ku berê te kişandine. Wala zor û zehmetiyê berê min kişandî gelkî zehmet bû. Belê. Gelkî zehmet bû. Ê em çilo bikin gund bû, bi paleyî bû, herrî bû, ava bane bû, henefî menefî tune bû, tiştek jî me tune bû. Em li ber pez bûn, em li ber berxika bûn, em hema dibê çi me karê me ev bû. Belê yadê te got henefî tune bû berê we çû av ji bîra tanî. E me ji bîra tanî. We heywan xwedî dikir, we çi heywan xwedî dikir? Me hema tu bê çi me xwedî dikir, me çêle xwedî dikir, me heywan xwedî dikir, tu bê çi me mirîş xwedî dikir, hema tu bê çi me xwedî dikir. Belê we sûdek wê çaxê ji wan digirt, we şîrê wê yan hêkê wan? Erê şîrê wan, hiriya wan, pezê wan, mesela çi bixwaze me ji wan digirt. Meaşeta me li ser wan bû. Ser heywana we xwedî dikir? Belê. Ser heywana bû, meaşeta me ser heywanê me bû. We çandinî dikir? Me çandinî dikir, hoşa boşa dibû. Belê yadê. We çi diçand wê demê de? Me me nîz diçand, me nok diçand, me genim diçand, me ceh diçand. Hema xêra berê pir bû. Belê yadê. Eywa, xêra berê pir bû. Belê yadê em dixwazin bêtir ser jiyana te nas bikin, te çi zehmetî di jiyana xwe de dît? Ê wela min gelek zehmetî dî. Belê. Emrê min 35 bû. Belê. Rehmetê Şêx Dawid çû û min ev yetamana xwedî kir. Te got sê keçik, sê lawik û keçikek min hebû. Te wan xwedî kir. Keçik di pêçekê de bû sê mehî bû. Belê. Bavê wê çû. Û Hesen bavê Şêrîn ew 10 salî bû. Belê. Mihemed 5 salî bû. Belê. Hisên 6 salî bû. Yanî wilo û min xwe Xwedê wan xwedî kir min xwedî kir. Belê ya tê gava dizewicî temenê te çiqas bû? Temenê min wela 15 16 bû. Tu biçûk bû wê çaxê. Biçûk bûm e. Belê ya dê zilamê te çend salî bû? Wela nêzîka 40 salî bû. Gelekî ji te meztir bû. Erê gelekî ji min meztir bû. Û sê bêj sê derba jî çûm emrê. Belê. Em çûm mala Xwedê. Belê Xwedê ji te re. Elhemdulillah, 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 elhemdulillah. Belê ya dê te got zilamê min çû wefat kir û zarokê min ma zarokê te hîn biçûk bûn. Te bi çi awan xwedî kir, bi çi awayî? Wela bi karê çolê. Wê çaxê xêr û xêra jî tune bû, tiştek tune bû. Bi karê çolê û Xwedê wan xwedî kir. Wan dihişt û ez diçûm çolê. Çûm palaya nîska, wê çaxê bi 100 wereqî bû. 100 gav û 5 gav bi 100 wereqî. 5 gav û 100 gav bi 100 wereqî. Û têra me dikir. Têra me dikir jî. Ji ber me jî dima. Xêra berê pir bû. Xêra berê pir bû, gelkî yê pir bû. Lê ana ka çi xêr. Belê ya dê te got 15 salî ez zewicîm. Tu çima wê çaxê di vî temenê biçûk de tu zewicî? Jinbav bû min rasin da. Jinbav bû tu ne li cim dayika xwe bû? Na, dayika min bavê min berra da. Ez 5 salî bû. Belê. Bavê min ca min berra da. Belê. Ez çûm bavê min rabû terbiyata min kir, min ca min stend û min teslîmî jinbavê kir. Belê yadê te gelek zor û zehmetî dîtiye xuya ye. Allah min dîye, tiştê min nan didizî. Min dixist paxila xwe, ez çûm nav ciya min dixwar. Allah wekî şahid be û vê êvara înî. Erê wallah. Yanî te gelek zor û zehmetî distê jin bavê dît ji bo wî te da mêr hîn temenê te biçûk bû. Temenê min biçûk bû wallah. Temenê min hay biçûk bû bes wallah min da mêr. Em cîranê hev bûn, em di gundekî de bûn. Em di Xerezê bûn. Îja wexta em hatin Dirbêsiyê hepî meaşeta xwe me kir. Erê xwedê. Belê ya dê civaka berê qebûl nedikirin ku jinek li ser zarokê xwe bimîne wan xwedî bike bi tena xwe jiyan bikin te çilo karîbû tu vê civakê qanî bike û tê zarokê xwe xwedî bike li ser wan bimîne. Ê wallah min civat min got li min. Min got çi cirm û cewab hat namûsî filan bêvan heşî we didine navê we. Min got çi hat li min û elhemdillah. Hiştin yanî hiştin tu zarokê xwe bike. Hiştin. Ê baş e yanî demê berê de ne wek niha bû. Niha jin bêtir kare bi zarokê xwe re bimîne wan mezin bike. Berê nedihiştin. Nedihiştin. Bavê min hat li min xist. Belê. Erê wallah wekîlê te be. Nedihişt. Na got zarokê mala Şêx Bavê û were hûnê. Min got na. Li ser zarokê xwe ma, zarokê xwe hez dike. Elhemdillah, elhemdillah, gelkî elhemdillah. Dê seheta te xweş bê, tu li ser zarokê xwe ma, te wan xwedî kir. Xuyayê hezkirina te zarokê te re bêtirî her tiştî heye. Heya niha jî, heya niha jî, heya niha jî bi jin in û bi zarok in, zarokê xwe dînin jî. Ez bi ser wan her çir min wan xwedî kir. Wan xwedî kir ez bi ser wan de helak im. Ana va Hesen li bavê Şêrî. Ew ê tenişta me ez hemû dikirim. Çilo te jî Belê ya dê Xwedê te ji wan bihên û wan jî ji te bihê lê xuyayê hezkirinek mezin heye di navbera te wan de. Elhamdulillah wallah hezkirina mezin Xwedê mezin e hezkirina mezin e. Belê ya dê te ev zehmetî giş dîtin li ser zarokê xwe ma te dev ji wan berneda civaka berê çi nerînê li te dinerî te çilo didîtin? Ê wallah ji min re baş bû zarokê me. Na na civak kesên dora te malbat çi nerînê li te dinerîn? Ê wallah dinerî. Tiştek nedan me bes dinerî. Mala bavanê me, mala xezûrê me wilo nerîna wilo nerîna. Wallah ji min qenc bû. Tiştek nedan me bes ji min re baş bû. Îşê xwe Îşê xwe li min nedan me. Xaniyê me hebû, mala me hebû û ez li mala xwe bûm. Zarokê min heya destê wan dar girt ji xwe kar û emel kirin û elhemdillah. Te wan mezîr kir îja êdî ew kar dikin ew xwe xwedî dikin te jî xwedî dikin. Erê wella elhemdillah qisûriyê ji min re nahêle. Ana yekî min Şamê ye Hisên. Belê. Li Şamê ye. Ew yomiya yanî pera be filan be. Hesen tew tew texsîr nake. Hesen texsîr nake. Îsa min rojî negirt. Rabû da min got îşte 75,000 da min got îşte fitrê min da. Sidqa erê wala min got got tu nexweş î rojî negire ê min got ya bo tu rojî negirî negir. Ez çawa erê. Belê ya dê ez dixwazim jiyana berê li ser jina çawa derbas bû, jinê berê çi dikirin, jiyana wan çawa derbas dibû? Ê ya dê kar bû kar bû. Jin. Jin. Ê karîbû bikira dikirin. Ê wek pîrê wek me nedikirin. Belê. Û ê pîrê yanî xurt û filan û bêvan dikirin. Belê ya dê ez dixwazim karê berê karnî ana nemane. Wek teşî, wek berê destar. Belê tu min qala van karê xwe bike te çi dikir di berê de? Ê wela berê me paleyî kir. Belê. Me nê paleyî kir, me şel kir, me pûş filan bêvan giş hema me kir. Hûn diçûn bêriyê? Erê em ser sê gunda re heşa bi kera em diçûn bêriyê. Û ev em nik nedibestilîn jî. Belê. Erê wela. We teşî çê dikir berê? Erê me teşî çê dikir, me çi dibê çi me çi. We çawa çê dikir ya dê? Ê teşî hebû, me hewa dikir me dirist. Belê. Hirî, hirî me dirist û me dikir di qat û ja me ba dida. Me te rehê xwe van cilik milkana me çê dikir. We ser destê xwe çê dikir? Me ser destê xwe çê dikir. Ana anaka min rê jî min got wela eva kirasê min eva kirasê min eva. Belê. Erê wela. Belê ya dê berê we sibeha xwe çawa dest pê dikir? Saet ma me li azan da em radibûn. Me nan lê me tenûr da dida. Me nan lê dixist. Me nanê sêrê lê dixist, me yê tenûrî lê dixist. Me hema tu bê çê me çê dikir. Welanê tenûrê lê dixist, we kulekê xwe didot. Em kulekê xwe didot. Yalla yalla em diçûn yalla îca bêriyê. Belê. Em diçûn îca çika em diçûn bêriyê. Belê yadê we di bêriyê de çi dikir? Me me pez didot. We pez didot. Me pez didot û me dixist alîya şîrka. Belê. Û me tanî me heşa me datanî ser kerê xwe û em dihatin. Hûn ji gundekî diçûn gundekî? Ji belkî du gunda. Belê. Pezê me li ku ba em diçûn dû pezê xwe. Belê. Pezê me li ku ba em diçûn dû pezê xwe. Şivan ji me re digotin, digot filan li civîn werin wê dekê em ê pez bidoşin. Em diçûn. Me pez piştî didot, pez şivanê me pezê xwe radikir. Belê. Em jî dihatin mala xwe. Me penêrê xwe çêkira. Belê. Me penêr çêdikir bi sîtila. Belê. Pez pir bû, pir bû pezê me. Me sîtila penêr çêdikir. Me ê mast mast me çêdikir. Me rûn dihiland her heft roja me rûn dihiland. Belkî hûn rûn nizanin. Rûnê nivîşk? Eh. Belê. We çawa çêdikir ya dê? Ê me danî ser xazê. Belê. Ser êgir bû. Xaz tune bû ji wê çaxê. Belê. Ser agir bû. Ser agir bû. Êzinga bû. Ser êzinga bû. Me dihiland. Hinek bilxurê xwe davêt nav. Belê. Heya dibû wek hêsirê çava. Îca me disefand. Belê. Me sefand. Ê ew rûnê hil. Ana em bixwin. Em ê nexweş bikevin. Belê ya dê ji xwe niha tu dibîne temenekî biçûk in nexweş dikevin emrê wan kin bûye ji ber ku yanî rûnê ana ne wek ê berê sehî ye. Na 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 ne wek aniha bû ne wek aniha ana penêr piçikek penêr em dixwin em ji edî dikevin. Wela bi Xwedê heya min penêr dagirta min deh çoçik vedixwar. Tev wê û ava wî. Hûn çi saxlem bûn law. Kolon molon filan bêvan tişt mişt nebû. Ne şewb hebû ne kolon hebû nizan ne kolon nizan navê wan çi ne. Belê ya dê rast e. Eh ana îja mîna ecê mayî. Ez piçkek nan dixwim nexweş dikim. Ev çi ye ev çi hawe ye. Belê ya dê wek te got xwe berê nanê tenûrê hebû rûn hebû kes yanî kesên berê emrê wan dirêj bû ne wek niha ye. Erê law erê law emrê yekî biba heftê belkî dibû sed. Belê. Zehmetî nedî wata dibînî jî rûdinê û îca tu heşe dibihêlî. Belê. Belê ya dê te demê berê jî dîtin, te demê niha jî dîtin. Kîjan xweş e, demê berê ya niha? Na wala demê berê. Berê hem me te'b dikir jî me dixwar. Me te'b dikir me dixwar. Yani ka zarokê te ne dewleta ne filan ne yanî ne ê te yanî ê min mesela. Meaşet nabe. Tij buha bûyî, tij xela bûyî, tij filan bûyî, bêvan bûyî. Na meaşeta berê anha ji anha çêtir e. Rixmî zehmetiyên berê niha ji berê ji niha xweştir e. Erê bavo gelkî jî. Belê. Gelkî jî anha. Belê ya dê gelekî spas em spasiya te dikin li ser van çîrokên xweş got te ji me re got tiştê ku jiyana te de derbas bû çi zehmetî be çi xweşî be te bi me re parve kir. Elhamdulillah. Em bi hêvî ne ku emrekî dirêj û bi xweşî te derbas kir. Înşallah Xwedê ji emrê we dirêj Xwedê we biwefeqînê û meta Muhammed û giş biwefeqînê înşallah. Gelekî spas ya dê. Belê guhdar û bînerên Dirbêsiyê FM, me demeke xweş bi sihbeta dayika Zekiya re derbas kir. Got çîroka xwe ji me re got û nameyek gihand me. Got jinên berê çiqas zehmetî dikişandin lê ema ser hezkirina zaroka xwe zarokên xwe venedigeriyan. Niha jî em gihaştin dawî bi xatirê we. Berê wî dane qerê Horgofê nava 1500 mêrê dimefîne lo yo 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 Felekayê.